Em wekî Rêxistina Part Demokratê Kurdistanê Sûriye liqê Qoştepe, firayê Qoştepe me got yanî me dît ferz e ino em dewrekî ya tehîl tibî ji hevalê me re vekin yanî çi nebî çi nebî karin xizmeta aîlê xwe bikin yanî nav malê de Me hemiya wekî bêje pêwîstî pê heye. Taban elhamdulillah bi serkeftî derbas bî û yanî doktor bi am ji hevala razî bî bi wekî bê tecawuba wa pê re û îmtîhanekî emelî û nezerî jî kir hemî jî bi serkeftî derbas bîn. Di vê dê de ez bînim muwacib e em spasiya Dezgeha Xêrxwazî Barzanî bikin ku qa'a xwe bo me vekiribî heta Ev xole derbas bî. Ez wek kesek beşdar bîm li dewra tamrîdê de me gelek îstîfade jê dît. Him ji bo zarokê xwe, him ji bo cîranê xwe, him ji bo ehlê xwe gelek baş be, gelek feyde jê dît û siheta wa xweş. Îsafat eweliyê bî, ji bo heraretê bî, ji bo hemî tiştî bî rastî gelekî baş bî û em memnûn ji di Sentera Osman Sebrî jî. Wî jî gelek alîkarî me re kir. Ev dewre bi alîkariya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya û tensîq li gel Meşfa Şîfa û li gel Wezareta Siha me xwest em we'yek sihî têxin nav kempa û fi'len camê re di wacibê xwe de rabûn bilkamil kadirkê tibî mutexesis hatin wan Praktî ewel şî derzê nazarî dan piştî derzê nazarî ket warê praktîka emelî jî dest pê kirin. Piştî emelê dest pê kirin îmtîhana di her du Qonaxa çêbû di ê nazarî de û di ê emelî de jî û netaîc pelek hatin selhandin. Ez bêjim fêda zor zorinde ji bo malbatê xwe, ji bo karê xwe yê musteqbelî ji ber jiyana xwe yê sihî a tenduristî bi cî bînin. We îstîfade kir hîn karin feyde bigihînin aîla xwe hema deviş wekî dî ber de çi nebî li aîla xwe de li zarokê xwe tu kari feydekî yani ev dewra we birî hîn karin feyde bigihînin aîla xwe yani wekî bêje ev ed'afil îman e.